Serî de Rêber Apo re û hemî jinên cîhanê re û jinên tekoşer re û jinên niha çeperan de cî xwe digirin em li hemiyan pîroz dikin. Em niha jî hevalan dawetê rêzgirtinê ser rihê şehîdan dikin. Ji vê derê heya Îmralî em vê dibêjin, em sozdarê Rêber Apo ne. Di rojekî wiha de ku li tevayî cîhanê tevayî jin li ser piyan e û bi yek dengî sloxana ku Rêbertiya me got ya ku gerdûn îfade kir, ya ku xwebûn îfade kir. Ya ku hebûn îfade kir. Ya ku rûmet îfade kir, keramet îfade kir. Bi slogana Jin, Jiyan, Azadî cewhera Rêbertiya me ku îfade dike îro li her qadê bilind dike. Em ji wan jinan re dibêjin hezar cejn ji bo we pîroz be. Bêguman em niha di pêvajokî girîng de derbas dibin ku nav lê tê kirin şerê cîhanê yê sêyemîn. Jin di şerê cîhanê yekemîn de bû qurban, yê duwemîn de bû qurban. Lê di şerê cîhanê sêyemîn de em soz didin em ê nebine qurban û ev jinê li vê derê şahid in. Kêlî bi kêlî jiyana me yê bê jiyana tekoşînê, yê bê jiyana azadiyê, yê bi bê jiyana xwebûnê û em ji vê dijmin re dibêjin. Em ne tenê berxwedanî dikin û em ne tenê şehadetê re jî tenê hazir in. Em ji serkeftinê re hazir in, ji serkeftinê re. Careke dî bi navê Fermandariya Giştî ya YPJ'ê em li tevayê hevala pîroz dikin û em sozê xwe nû dikin û em vê dibêjin. YPJ di konferansa xwe yekemîn de slogana Jin, Jiyan, Azadî bilind kir. Di vê qada azad em dengê xwe bilind dikin ji bo bigihîje hemû jinên cîhanê. Em bijin Jin, Jiyan, Azadî. Jin, Jiyan, Azadî. Jin. Azadî. Jin, Jiyan, Azadî. Jin, Jiyan, Azadî. Dila min yaman e. Li ser min û canê sal borî zeman e. Li ser min û canê sal borî.